Serok, bi can, bi xwîn, em te re ne ey Serok, bi can, bi xwîn, em te re ne ey Serok. Serî de hûn hemû bi xêr hatin. Wekî dizane îro 15 Sibatê komploya navnetewî sala 22em xilas kir kete sala 23emîn. Wek tê zanin ki ew komploya navnetewî bi dewletê Ewropî, bi dewletê Amerîkî û bi hemû dewletan re bi hev re pêk anîn û ji bo ber ku felsefeya Rêber Abo Apo nava Rojhilata Navîn de winda bike, tune bike. Ji vê yekê em vê komployê şermezar dike di serî de. Wek tê zanîn ku Bakurê Kurdistan de êsta hemû bûye girtîgehek mezin, girtîgehek gewre. Di vî warê de di şexsê Birêz Ocalan de dixwaze Kurd tune bike, dixwaze Kurd xilas bike. Di vî warê de em dubare şermezar dike vê komployê. Wek tê zanîn ku di girtîgehê Tirkiye de ji bo azadiya Birêz Ocalan 80 roj derbas bûyî grevekî birçîbûnê heye. Di vê de em wê greva birçîbûnê jî silav dikin, ji girtîgehê berxwedê re piştgiriyê xwe pêşkêş dikin, ji wan re serkeftin dixwazin. Di vê warê de çawa negotin komploya navnetewî dixwaze Birêz Ocalan, di şexsê Birêz Ocalan de Kurdê Bakur, Başûr, Rojava û Rojhilat bi tevahî tune bikin. Wer tê zanîn ku di ser vî warê de li girtîgehê Tirkiye de û Bakur û Kurdistanê de hevalan grevekê birçîbûnê dest pê kiriye. Ew greva birçîbûnê ji bo azadiya Birêz Ocalan e, ji bo mafê mirovan e, ji bo azadiya Rojhilata Navîn gelê Kurd û gelê Rojhilatê Navîn hemû ne. Di vê warê de em dixwazin ku viya dubare bînin ziman û bi vî warê me anî ziman û ev ê duem em tên dixwazin ku yanî Tirkiye di vî warê de dagirkeriya Tirkiye li ser Başûr, Bakur, Rojava û Rojhilat her dewam e. Çend roj pêştir li Garê destpêkek operasyonekî qirkirinê kirin. Em vî jî şermezar dikin. Dixwazin ji gelê cîhanê re viya dubare bibêjin. Em vî roja reş şermezar dikin û ji we re car spasiyê xwe pêşkêş dikim. Xêr hatin serçawa ser serê.